Hepiniz çok güzelsiniz. Weke jin em dibên azadiya Rêberê gelan, Rêber Apo azadiya jina ye. Êdî niha demê azadiya Rêber Apo ye. Têkoşîna Rêber Apo dayî destpêkirin. Ji bo nasnama Kurda, ji bo hebûna Kurda, ji bo jiyaneke azad ser axa Kurdistanê bê meşandin, tevahiyê cîhanê bilav bû. Dîsa 27 Sibatê merheleyeke pir giring da destpêkirin. Civaka demokratîk aşitiyeke mayînde. Serok li ber dere em bi xebatê xwe bi rêxistinê xwe nekî em çi ji ber dere çê bikin. Em serok eğer ji İmralı azatiye der nexnîse durumê serok xeter e. Ev ê rasterast wê me ji nav şunda eğer em ê megekî tê bûne em serok li wê dere şûneke jê re çê nekin em hûne nêv gelê xwe ji İmralı azatiye em derxînin. Ji nav şunda xebata me gerekî bi vî rengî.